İro 20 Haziran roja cihani ya penaberane. Divî rojê da li navçeya Tetwana bi ser bitti seva li termînala otobüsên nav bajarî da bi dehan penaberên Efxanî, Pakistanî û Bangladeşî bi armanca xwe bigihînin metropolên Tirkiyê di şert û mercên gelek xirab de dijîn û ew li hêviya çarenûsekî ne. Dadaş lan dokun, dua bikin. Herçendî ew pêkhateyên çîrokên ji hev cudatir bin jî rêya wan heman rê ye, qeder û kedera wan di rewîtiya berbirojêva li vî navçeyê gihîştiye hev. Biz abide çalışmada geldik. Em ji bo bixebitin tên vira. Li Efxanistanê şer heye, bêkarî zêde ye, feqîrî zêde ye. Em jî tên bixebitin û debara xwe bikin. Heke li Efxanistanê şer tune ba, karê me heba, çi îşê me li vir hebû. Bayê me heke me xwe neşuştiye û em mecbûrin û hatine ku bixebitin. Efxanistan ew diwale ku sercimara wî nêzî 39 milyon e û çîroka penaberiyê ya wî welatî bi dagirkirina Rûsyaya Sovyet ya di sala 1970 nihan da dest pê kiriye. Ji ewro vir ve jî ji ber şer û pevçûnên navxwe û hêjariyê bi milyona welatiyên wir bûne penaber. Li gor amarên netewên yekbûyî 2 milyon û 650 hezar Efxanî di nav Efxanistanê de bûne aware û her wiha 2 milyon û 700 hezar Efxanî jî bûne penaber û li dinyayê belav bûne. Roje 400 hem mürteci tin. Em dibinin. Em nabinin zanin. Belki zavtır jî. Jiyeke vakti dibinin. Beni duvaranda, beni poğananda, beni peranda, li otogara Tatwanda, şkala şev sekinin. Paşa raya xwe dibinin çinarê Anadolu, çina İstanbul, çina Tatvan. Em li had dengê xwe jî dünyayla derdixin dibêjin gelo vese îdî şer nekin. Dünya têrame hemyan dike. Dünya ji me ra mezine jî têrame dike li berê zalim zavin. Xwedê stû zaliman bişkînî. Xwedê firsat nede wan. Çünkü hem jî Efxanistanê hem jî Pakistanê, Bangladeşê kes mala xwe kêfa xwe dernake. Afgan mısınız, Pakistanlı mı? Afganistan. Nereye gidiyorsunuz? Penaberên ku ji Efxanistanê dikevin rê bi qaçaxî derbasî Pakistanê di wir ra İran, di İranê ra wan ji wanê Tetwan, ji Tetwanê jî li metropolên Tirkiyê belav dibin. Türkiye ji bo penaberên Efxanî rêyek transît ya ji bo çûyîna Avrupayê ye û gelek caran di rêwîtiya wan da mirin rêhevalî bi wan re dike û ew nagihîjin tur rawestgehek xeyalên xwe jî. Benim hedefim burada sadece Afganistan'da savaş var. Li Efxanistanê şer heye, em jî feqîrin, bêkesin. Tenê armanca me ew e em dixwazin li İstanbul û Enqerê bixebitin. Here qezenc bikin û ji bo malbata xwe bişînin. Ekmek parası kazanıyoruz. Orada ailemize gönderiyoruz. اینجا آمدیم که کار بکنیم تحصیل بکنیم من جي دخص از لولاتي خوا بخوينم بخبتم لشرط ومرجن ولاتي من نگون جابن مجبورم گو بهات ما دري مثلا باید اسکری کنند کار کنند خدمت کنند به وطن Yes, Pakistan have war, Kashmir have war. Li Pakistanê li Keşmerê şer he. Ez mecbur mam hatim vira. So that's why I've tried to come in Turkey. Ji Efxanistanê min di du mehan de xwe gihanda Tirkiye. Li gor amarên komseriya netewên yekbûyî ya penaberan di dawiya 2020 da hejmara penaberan li seranserê cîhanê gihîştiye zêdetirî 82 milyonî û piştî Sûriyê penaberên li seranserê cîhanê herî zêde ji Efxanistan, Venezuela, Başûrê Sudanê û Myanmarê ne. Her wiha li giştî dünyayê 48 milyon însan jî di nav welatê xwe de bûne aware. Rewîtiya wan ya berbirojêva di rawestgeha pêncemîn de ye. Dertên ji Efxanistanê, dûra Pakistan, dûra İran, dûra wan, dûra jî Tetwan. Ev ji wan rawestgehan yekê ku hûn dibînin ku hemû pêkhateyên vî komê ciwanin û berê wan li rojê ew ji şer û pevçûnan direvin û dixwazin xwe bispêrên jiyanekî bê şer û aramî. Ebdûselam Ekincî Rûdaw, Tetwan, Bedlîs.